Evar baş tamaşavanên delal, evar baş Kurdên Anatoliyê navîn. Em demeka dirêj bû ji we bi dûr ketin ji ber ku çend sedemên xêyê bûn ez vegeriyam çûm welat demeka dirêj li welat mam min diya min li welat bi tenê dijî ez cem diyaxe mam di sala çûyîn li rojên dawiyê de mixabin diya min vefat kir çû rehmeta Xwedê ji ber wê demeka pir dirêj min nikanî ez bername çêkim lê îro jiyan berdewam e em îro dîsa cem evin li mala we ne hûn jî li ba me ne em ê îro dîsa mêvanekî min ê hêja heye em ê sohbetexe bikin li ser mijara me em ê îro dûr û dirêj germ û bi êş sohbeteke xe bikin mêvanekî min heye ew jî ji Kurdê Anatoliyê ye bi xêr hatî keke Doktor Muhabbet Gözitox. Xêrindar bî Kekecan, êvara we xweş. Êvar xweş, bi xêr hatî ser çavan. Dubare SRT sag be divên haberî de. Spas mala te werbijî. Ma hûn xweş bin, selamet bin. Kekecan di destpêkê de ez dixwazim tu ji temaşawanên me re xebitî nasîn. Doktor Muhabbet Gözitox kî ye, ji kî ye, li ku dijî, çi karê dike, çima doktora tîtila wî doktorî ya çi ye? Kerem ke. Belê. Navê min Muhammed Göztox e lê awayekî din ji wek memê mala hene têm nas kirin. Ji ber ku malbata me mala hene ye û ji me re dibêjim mala hene û gelek karên kabatên xwe bi navê memê mala hene de jî dikim. û ez di sala 1975 de li gundê Sewîdî ku bi Tirkî dibêjin Yüzükbaşê yê polatliya ser Enqere hatime dinyayê. Heta 7 saliya xwe li gund bûm. Piştî ku min pola dudiyan, sinfa dudiyan em mekteba pêşîn min qedand. Piştre em çûn bajêr. Zarotiya min li Eskişehirê derbas bû li wir min xwanina xwe domand. Piştre em vegeriyan Polatliyê. Sala 1991 de ez çûm beşa bêjin ziraatê ya Çandiniyê ya zanîngeya Enqerê. Piştre ji ber karûxebatên xwe yên kurdewarî hatim girtin 8 salan li girtîgehê mam. Piştî ku ji girtîgehê derketim ewil beşa felsefeya zanîngeya Enqerê min qedand. Dûre beşa radyo televizyonû û sînemaya zanîngeya Enqerê min xwend. Piştre di beşa felsefeyê de min master kir. û cara dawî jî li zanîngeya Stenbolê min doktoraya xwe li ser felsefeyê kir. Tîtra min jî ji ber wê tê doktorê felsefeyê me PhD ve. Belê û ji bilî ez bêjim wan dikarim bêjim ez wergerî dikim. Karên wergerî dikim gelek kitêbên ji zimanên din wergerandin kurmancî. û her wisa min çend ez bêjim belgefîlm û kurtefîlm jî kişandin berê. û her wisa bi navê hêşîn kitêbekî min ê Helbestan 2006 da çap bû. Ez wisa nîşan bidim dibe ne wisa kekê Erê. Kekê heval alîkarî bidin erê. Ew hêşîn di sala 2006 de ji hêla weşanxaneya Perî ve hatibû çapkirin. Ji bilî wê jî min gelek kitêb wergerandin kurmancî. Piraniya wan jî ji Soraniyê ye. Kitêbên berhemên ez bêjim edebî ên Soranî min wergerandin kurmancî. Bêguman jî îngilîzî û zimanî Tirkî jî min wergerandin. û her wisa 2012 de min belgefîlmek bi navê Masîvanên Bêjiyê kişand. Ew masîwanên Mêrdînî yên ku li Stenbolê masîwantiyê dikin li ser wan min bi Kurdî belgefîlmek kişandibû. û her wisa bi navê Xalxalok kurtefîlmek min kişandibû ser zarokan. Ji bilî vê dikarim bêjim davîn berhema davîn ya ku min wergerandiye ez wisa nîşan bidim. Ya hesar piçikê bavê min Şehzad Hesen e. Roman bû ji hêla kekî Şehzad Hesen ve hatibû nivîsandin. Soranî bû min wergerand kurmancî. Belê min wergerand kurmancî ji hêla weşanxaneya Dara ve hate çapkirin. û her wisa şanonameyekî Pîremêrt hebû sala 1930 de hatibû nivîsandin.
gelek baş. Bi soranî bû jêla pîramîd hatibû min ev wergerand kurmancî û jêla weşanxane peyvend hatibû hate weşandin. Dîsa kitêbê ku heye Pîramîd 12 Siwarî Merîwanê min amadekariya vê kitêbê kir. Ev jî ya pîramîd e. Min hem wergerand hem jî amadekariya wê berhemê kir. Ku zanî 12 Siwariyên Merîwanê çîrokî Kurdistanekî pir navdar e û pîramîd qaldike. Ji bîrê wê kawayê hesinkariya şêrkobê kes ev jî şano ye. Min ev jî wergerand. Soran wergerand bû kurmancî. Ev jî jêla weşanxaneya Tara ve hat çap kirin. Çap bû belav bû. Ev jî hîstrên Granyayê ya apek ew gelek baş e. Ew çîrok bi rastî gerek hemû Kurd bixwînin. Ew gelek nîş e. Bi rastî xanimekî İngiliz nivîsan bû. Vêca min ev wergerand kurmancî û weşanxaneya apek li Swêdê çap kiribû. Gelek berhemîn din hene, ez nikarim dehan kitêb min wergerandin ya rastî. Lê belkî dikarim vêya jî nîşan bidim. Nivîsên bijarte yên İbrahim Kaypakaya jî. Hemû nivîsên wî min wergerandin kurmancî. Süper. Belê jêla Umut Yayıncılık hatibû çap kirin. Sala 2006 Belê. Gelek berhem hene, ez naxwazim qalawan bikim. û her sa gelek tijî te ji me tişnîst em nehewce em tiştekî bikin. Spas. Kekê ew ez niha deveng behsa Portugal kira tişkî dixwazim bipirsim. Em bikanin bi teva taybetî li ser ew Portugal çîrokê bernamekê çekin mayên pêş me da. Ew gelek hêcaye gerek Kurd bizane. Granyayê ne wisa? Erê. Dema bi rastî dema min ew Portugal xwand ez giriyam zanî. Ez gelek bêhişiyam hêsterên min hatin zanî. Tamaşawanan ezîz min soz da me kekê Mihemed em ê li ser wî Portûkê ji bo nasandina wî Portûkê bernameka taybet çêkin ew alîkarî me bike were bibe mêwara me kerem kekekê. Belê. Yani gelek berhem hene hêvî dikim em ji ser hîstrên Granyayê xeber bidin. Heta hefteyek berê ez çûbûm Polatiyê çend heva wisa qalavê kitêbê nekirin. Qalavê bûyerê kirin. Tedît din û Kurdbûn, tedît Hezreti Silêman cin sürgün dikin. Ev efsaneyê ku heye û ev çîrok ji li ser vê efsaneyê ava bûye û xanimekî İngilîzî nivîsandiye. Biya min gelek balkêş e û em dikarin belkî rojekê taybetî di bernameyekî de tenê qalavê bûyerê bikin. Gelek baş. Kerem ki. Belê. Velhasıl çawa bêjim niha tenê debara xwe bi wergerê dikim. Rastî doktorum li tu zanîngehê li Tirkiyeyê zanî zehmetê mirov bikar ve bixebite. Bêtir karên wergerê dikim wisa debara xwe dikim. Wek profesyonel karê wergerê dikî? Belê. Berê çend televizyonda ez xebîtim. Azadî TV'de min bername çêkirin. Ji bo hin televizyonan ji min karên wergerê kirin û şîrovekarî kirin. Lê vê gavê tenê bi karên wergerê ve mijûlim. Baş. Em niha me tu dayî nasandin tu kesekî hêjayî ji nav Kurd Anatoliyê navîn wek sterkeke dibiriqî em bi te serbilindin mala te ava. Keke na di destpêkê da kerema xwe ji me ra rewşa hêbûna zimanê Kurdî di nav Kurdên Anatoliyê da çing e li kîjan heremê kîjan dewokê ne tu bikanî ji me ra înformasyonekê bidî. Bila serçava. Ewl ez dixwazim bêjim ku ez bêtir wekî Kurdiyekî Kurdistanî ez niha xeber didim. Rastî ez bixwe ji eşîra Canbegim û wexta ku ez bi dê û bavê xwe re yani bavê min vefat kir ji wexta ku diya xwe re bi malbata xwe re xeber bidim bi kurmanciyekî din xeber didim. Kêkim zafer ez wekî wenîdim ji ber ku ez wergerim divê ez kurmanciya xwe de di her du kurmanciya da ez xetekî pir dijwar dayînim. Eger ez van tevhe bikim dibe ku berhemên min de problem hebin.
جبر وی دبه کونک گرام به وکابولریا من فرنگوکا من آخافتنه یازی حال بدم منو کرمانجی آماج از جارا دنگ بکم بری آبی دبه مرفنک قالا کردین Anatolia'ya bir ke beriya ku yani kijan devo ki haber dedin falan. Zan hatta seri 7 sala 19 han gelek jarjı Kürdistan'a Kürt koşber buna berbe Anatolia'yı. Taj Selahattin Eyyubi Serdema Selahattin Eyyubi zan gelek malbat hatine nale Trabzon'a koşber buna lideri hatta Öktebejin Paşnavi Eyyubi yancı gırtine. Lebeli ya ku demografiya Anatolia'yı dene guertine kriye az bejim komek gırseyi Kürdin veki biçip bune de seri 7 sala bejim 19 handa despedike yani salın 1800'da ji Kürdistan'ı çen aşir den navbera Ankara Konya u Kırşehir vandera biçip ben dizani nezki siyaset kund تيغوتن توين عبارة بيجمان هجمارة كي تقصد البردستي ما تنيه يعني مستعد كارم بيجن لأنكارة بولاتlı haymana bala koçisar Konya'yı dizani Canbeyli Kulu bejin Yunak Çeltik Sarayönü ulukta şehirci dizani ya avke Kamane Çiçek Dağı Boztepe'yi Kürtene, uharusal Aksaray'ı Kürt bicih bune ku deh günden ku ez bejim bizazaki haber dedim bidimli kısedikin evliverin. Ujibli olancı em bizanın ku Çankırı, Çorum, Yozgat, Tokat u Amasya'yı günden Kürdan hene u je aşirin cihecihine. Bigişti em dikarim bejin se aşirin mezin hene Anatolia navin. بتایبەتی ناوبەرە Ankara, Konya و Kırşehir'i evji Reşvan و Canbek u dedi Şeyhbizînîne ev aşirin mezinin u her yek jwan dehan gundên wan hene belki pir zêde ne jî dedît Canbek û Reşî Kurmancı xeber didin û bi devokekî Rojavaya yani Gerbê Fratê dedît devokê wan taybet heye tu eger ku bala xwe bidî ji alî Semsûrê Xarpêtê Meletî Kilis û Antebê zimanê wan nêzîkî hevin dedît Reşî û Canbekî jî divê devokê xeber didin lê zanin Şeyhbizin jî ku bêtir navbera heymana û Quliyê bicih bûne dehan gundên wan jî hene ew ne Kurmancın ew lekin heta di arşîvên Osmanî de Kalavan nusatêkirin ekradî lek yani Kurdên lek ku ev jî ji Kerkûkê koçber bûne ji ber vê jî bêguman Kurmancên ku li Anatolya navîn bicih bûne ji hev du fêm dikarin xeber bidin jî lê navbera Kurmancek û Şeyhbiziniyek yani tu Reşî an jî Canbekiyek rabe bi Şeyhbizin re xeber bide hev du fêm nakin çimxabın karin hev du fêm bikin gelek şarjı bi Tirkî xeber didin ji ber ku zimanê wan Soraniye Vedat Soraniye em ya jî bêjin Vedat Soraniye neviyaliye belê bi sêsit gund din Kurdan em dikarin bêje ku hene li Anatolya navîn û sê devok tên xeber sê zaravet tên xeberdan lek Zazakî û Kurmancî lê bêtir Piranî Kurmancın ku li Kurdên Anatolya wekî em binav dikin Piraniya wan Kurmancın belê kekê ev te ku te bes kir daha gundên di milkî xeber didin li dor aliyê Aksarayê tengê ven ji bo wan tengê agatoriyo bikanî imkanê ne zêde agatoriyo bidîme mesela li Cihanbeyliye ew gundên Sewîdî ew dibêjin em ji Aksarayê hatinî Cihanbeyliye ew gundê Bêşxaxa Mezin, Bêşxaxa Çûk, Yayla Çûlê, Yayla Kîrligê, Çîman em wan fam dikin em wan baş fam dikin zimanê wan
دنافبرا کرمانجی او دملکی دا مایه تو چه دفکری یا که کوئی راستش زیده شارزایی من زاننا من سروان تونه لیاز زانم دیسه پرانی آوان دیسه کرمانجن ده گند زازانه لیزیده جی ده گندان جی گندین کرمانجان هنه گنده کرم ها مخواست گندین کرمانجان هنه yani ev kurdin ku ji devera ekeci ki hatne ali ve bartım ev kurmancın jiberi insanı dikarın jehfim bikin jiber ku prani avan ise kurmancın li jiber ku deh gundin zazaji hene yani ku demliki haber dedin hene jiber ve mexwastem qalawan bikin li ez bu saat zalim bir sal bir kurdin ku kurmancı deng dikin yani kurmancı hene baş baş کلک سپاس که تماشاوان عزیز ام بردوام دکنی برنامه ما سر فیسبوک سر سوشال مدیا بلاف دبک از وی گوتنه پر نابیجم یعنی اون آلیکاری ما بکن برنامه ما بلاف بکن هین زیده انسان ما بکنن تماشا بکن دبکو دکتر بریز دکتر اگاتاریت گلک هجاد دیده ما انسان جی فیده بگرن سپاس بو آلیکاری وجی که جوات به زمان خا جیان خا گالری جواکی دده جیاندن تکیلین خا برفرح دکه به زمین به سر ویج جبو ویج به سر دکه جیان کلتوری یا روزانه تجربه و امکان خا زیاده دبن جبو و تجربه زمان پیشتا برنه دده دیستینه خا پیشتا دبه دخونه هم دبه دیویسه لوگور وی کردن آناتولی حتی کیجان دمه یا جی سالان بوان راستیان به سرکتن به زمان خواه پیشتا چون بله راستی که مزافر تو جزانی که کرد geleki bir devletin yani devlet avantu neye o her çıkas emle Anatoliya navin jibin eğer Kürdistan'ı devlete kebiya به زمان کردی پروردهی و وشانین مصاحبنا belki medikar bu juan bigirta و me tekiliya be dünyaya nujen rejim Kurdi medani baya beriya ku zani civakeki girti be ku zani Kurdin Anatoliya ji hatta hazar naslu pinjiya civakeki girti be hatta şestan merdikar beji kunt naf khoda bun zede dernek etti bun bajir zani beter be pezu ajalvani ve mujur hatta jotkari zede tunne bu jotkari pişa derket beter millet jiboku avaxa bike genem de çand belki bostan de çandın le ne jibo fruteni jibo debara xo le çi debara xo be çi dikirin be pez va zani pez xoy dikirin u hatta zanen hen jwan aşiran pez dibirin ta İstanbul'e de frutin zanım mesela Galiyemin Bavevan dema xode pez birine İstanbul'e ta 7 sal 7 sal beri hertim pez birine hatta ki gotun ku çıkas rastlayın zanım dugotun desturek girtine ji sarayı Kurdin Anadolu'ya Cambeki be Reşibe zanım her du aşirji dema xode pez birine İstanbul'e nava İstanbul'e pez frutine dedit awel in ev trentun ebiye bir rojan suare hesbe xoya ji kere xo bune u pez birne geri birne ta İstanbul'e lür frutne pişti ku tren ve buye bir trene birine velasıl vakta ku jiyan ser ajalvani bu her tiş bu Kurdi bu dedit tu cihetiye ki Kurdaki Kurdistan gündeki Kurdistan ve gündeki Kurdin Anatoliya ne bu yani Mevt Karabeci hatta salın hazır nasıl pincan lugundan kesek bu bir Türkiye haber bir de ne de hattitini kim kese bu evji belki hin kes çubun askeri kırbın döve deri Türkiye'nin bubun evji mer jin ne dizanin vakta ku zarok bum te biramın jiyan her Kurdi bu lugund şinu şahit ev Kurdi bun malbat ev bu Kurdi digeri civat digerand tekili zamanı tekili sereki Kurdi bu Lütfen sal nazil hazar neslu pinci anda hediye mektep ve bun. Eğer kutu bala xobidi sala damezrandına mektebin Gündin Kurdin Anatolia'yı çıl pinci şestin. Dive navbere de ama bece her gündeki mektep çekirin. O
bir şekli zarokçun mektebi u tabi zaman perverdeyi Türkiye bu bir şekli Türkiye hedi ket nav gundan. Bu tuj zani ku pişti şere duyame cihane Ali Kariya Marshall şey bu jihela Amerika'yı ve u traktör u makine ketin nav gundan. U çandini despekir. U hedi edici dedi bajarjnek peşketin pişra Kurdin Anatoliya navin yan çün bajarın ku gun devam idari le gredaye mesela az bejim Polatlı Kurdin me cara avul 1950 adı için bicete bu beri aveli Polatlı Kurdek tünne deverindin belki ciheben belki peştirci çubun jibu Polatlı dikarın bejim musahili haymana belki bereci Kürt çubun le meveste ve gun hedi berbi bajar için şestu hafte u haşte hamde u lgunt zede kes namine anha jî rêjeya gundan ez na divirta dixwazim deman îro rewşa îro bipirsim zimanê mirov hîm dibe bi zimanê dayîkê dest pê dike heta 6 salî kuruk yani bi gotina Kurdî zarok bi zimanê dayîkê û civata xwe mezin dibin heta 6 salî Kurdên Anatolî ji ber ku jiyana xwe li gund û zozana derbas kirine alî kultur û ziman da xwe parastine teva ji me re eşkere kir heta sala pêncî dibistan vebûn sal hat îro gelo rewşa îro çawa ye mixabin rewşa îro pir xirab e dizanî yani ez dikarim bêjim ku Kurdên ku li Kurdistanê de nikarin li ber xwe bidin gelo Kurdên ku wek kêmnetevek kêmîneyek li Anatolyayê nav Tirka da dijîn çawa dikarin li ber xwe bidin çawa dikarim em hinek qalawan bikin yek belê hîn şîn û şahî bi Kurdî tên dibin mezin Kurdî qise dikin deng dikin nişên ku ji çila salên çilî jêrtirin ew piranî bi Tirkî deng dikin dibe ku kurmancî bizanibin lê bêtir Tirkî deng dikin lê zarok êdî tev Tirkî jî Kurdî jî nizanin çi mixabin wexta ku ez diçim li gund bu abî kêkê Muzaffer wexta ku ez zarok em çûn li gund em diçin dibistanê mamoste yek ji me peywirdar dikir digot kî Kurdî deng bike li ser taxta reş binivîsin û wexta ku teneffüsê de yek ji me Kurdî xeber bidaye sîxurekî me hebû viya not digirt wexta ku mamoste dat digot falan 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 wana Kurdî deng kir mamoste jî li wan dixist hûn çima bi Tirkî deng dikin ji ber ku hin malbat hebûn hemsalê min bûn hin malbat hebûn bi zarê xwe re tev Kurdî xeber didan zarok ji wexta ku dihatin mektebê heta ku Tirkî hîn bibin mecbûr se bi kurmancî xeber didan ji wan hevalê min ê ku gelek lêdan dixwarin ji ber ku Tirkî nedizanîn û mamoste lê dixistin ez qala wê bikim 10 sal berê 15 sal berê ez çûm gund em nav civatê rûniştin û min kurmancî xeber da bi kurmanciya me ne bi kurmanciyê ku ez niha xeber dibim ew hevalê min ê ku tim lêdan dixwar ji min re got ya bi Tirkî got ya got mem tu çima kurmancî deng dikî Tirkî deng bike ew jî hatine vê radeyê çi mixabin yê tiştekî balkêş e ew zarokên ku Tirkî nedizanîn û ji ber ku tim kurmancî xeber didan û ji ber wê lêdan dixwarin ew nefş niha 45 salîne û piraniya wan jî êdî Tirkî xeber dide berê davetên me de Belistanên Kurdî tên Stanên Kurdî tên lêxistin tên gotin ez vê bêjim ev tiştekî gelek baş e ji ber ku salên heştê û notî de Kurdî wisa belav nebûbû lê niha gelek stan bêj hene û davetan da ên ku xweyî li Kurdbûna xwe ji dernekeve naçare evekî bigire yani ez qala Polatlı'yê bikim wexta ku tu salonekî davetê bigirî işte dipirsin dibên tu Tirkî yan Kurdî eger tu bêjî Tirkî tamam ez orkestraya Tirkî bînim hatta du orkestrayê wan hene du evkê wan hene eger ku tu Kurd bî tu bêje tamam ez ê orkestraya me ya Kurdî re bêjim bira ew lêxin eger tu bêjî Tirkî hemû salonên evkê davetan wisa ye û stranên Kurdî lêxistin lê belê çawa bêjim rêjeya axaftina Kurdî dengkirina Kurdî di nav Kurdan de Kurdên Anatolyayê de her ku diçe çi mixabin kêmtir dibe
وکی کو gelek deverin Rojavayê Kurdistanê jî em dibînin yani Rojavayê Bakurê Welêt em dibînin li Bamê jî çi mixabin rewşek wisa heye her ku diçe ew rêje kêmtir dibe lê ez her tim dixwazim mesela qala vê jî bikim gelo çima dedît yasayên dewletê yên li Bakurê Kurdistanê û li ser Kurdên Anatoliyê aynı yasane dizanê ew hukûqa ku tê birêvebirin li Bamê jî li Kurdistana Bakur jî aynı tiştin lê çima rêjeya dengkirina Kurdî li Bakurê Welêt zêde ye jî çima di nav Kurdên Anatoliyê de kêm e ez dixwazim nek ser vê jî xeber bidim kerem niha tê bîguman em nav Tirka dane tesîra wê heye ji ber ku bajarekî Kurdî li wir tune ye bêtir wexta ku em koçberê bajaran dibin ew bajar Tirknişînin berê ji li wan bajaran Tirkî deng dikin eger ku tu bala xwe bidî Enqerê, Polatlı'yı, Eskişehir'i, Konya'yı ne olsa vakta Kurdê me diçin zimanê wan bajaran ê Sûkê ji ber ku Tirkî ne ew mecbûrin Tirkî bialimin eger ku Tirkî hîn nebin Tirkî hûn nekin şana okin nikarin deng bikin nikarin karûbarê xwe birêve bibin ji ber vê jî ew bêguman tesîra wê heye lê tesirên din ji hene yek ji wan jî çi ye yek çanda dengbêjiyê çi mixabin di nav Kurdên Anatoliyê de tune ye çanda stranbêjî heye bêguman lê qesta min çanda dengbêjî ye û eger ku tu bala xwe bidî li Bakurê Welêt ji ber çanda dengbêjiyê nifşên nû bêtir kurmancî hîn dibin ji ber ku tedî dengbêj qala bûyerên berê dikin bi kurmancî dikin û şevên sarên zivistanê berê ew dikirin û niha tedît êdî ew civat nema lê hîn jî ew awayekî dijital hatine qeydkirin ez zanim gelek hevalên min hene digotin em bi şakûr û mezin bûne em bi reso mezin bûne me nexwest bajî bav min tim kasetê wan lê dixist em bi wan mezin bûne digotin yani çi mixabin ew çanda dengbêjî di nav Kurdên Anatoliyê de tune belê stranbêjiyê me hene wekî Kurd Remzî Rehmetî hebû ne wisa Bilal Ercan hebû ji zanim kekî Serbiland Qanat Merivdê qala wan bike û niha ji gelek stranbêjin me hene lê ew pir dawî de dest pê kirin yani berê Kurd Remzî hebû lê yên mayîn hemû piştî salên notiyan stranên Kurdî gotin ji ber nebûna çanda dengbêjiyê rêjeya belkî xweparastina Kurdî xeberdana Kurdî nav Kurdên Anatoliyê de kêm bû û em dizanin bawer bikim li aliyê we ji aliyê Rihayê him dengbêj dihatin ne wisa erî mesela li Bamê nedahatin Bamê lê ew jî pir bi sînorê wexta ku ta ji Rihayê ji aliyê Semsûrê çend dengbêj werin derbas bibin li wan dera bigerin zêde belkî li şopa xwe nehîştin bûya min faktorekî din ku rêjeya dengkirina Kurdî çima di nav Kurdên Anatoliyê de kêm e ew jî çanda medreseyekê ku li Bakurê Welêt li Bakurê Kurdistanê medreseyên Kurdî hebûn heta bîstî sal berê jî medrese hebûn zarok diçûn em bêjin feqe diçûn li wê derê dixwendin û hebûna medreseyên Kurdî hem ji bo vejandina edebiyata Kurdî geşkirina edebiyata Kurdî hem jî parastina zimanê Kurdî faktorekî gelek giring e eger ku tu bala xwe bidî sed sala 19 heta sed sala 20 serê sed sala 20 evên ku berhemên edebî dane tu bala xwe bidî melene medresê de yani feqîne eger tu bala xwe bidî û ji bilê wê wexta ku mirinek be şînek be yani ji karekî olî be li Bakurê Kurdistanê ew tişt hemû bi Kurdî birêve diçin anha jî eger ku tu Diyarbekirê li Mûşê li Wanê tu biçî şînekî mele wexta ku tên mele hemû ew kawan Kurdî dibêje texwaya wan jî bi Kurdî dibêje û li wê derê hemû Kurdî ne wexta ku 14 sal berê babî wexta ku vefat kir me got em meleyek bibînin Kurdî deng bike kurmancî deng bike me nedît me meleyek nedît meleyên din jî hemû Kurd bûn me got heyran tu dikarî kurmancî xeber bidî ewa xwe bidî got nexêr ez nikarim ez şanakim got ji ber wê jî ew tesîrekî mezin e ji ber ku
karın oli ser civatı zede gran evket faktörek mezne tesirek mezin dike otu gazi mele diki mele Türkiye'den dike millet mele Türkiye'den dike cana nafkada evjeye yadınji praniye Kurdin Anatolia'yı dedi Hanifine u Türk u devlet Osmanlıcı Hanifi bun u devir nezik bu neke dedi rata Fırat'ı Kürt Betir Şafine u vaki ev cihetiye ki nişandı da cihetiye ki küçük olij be cihetiye ki ciberveji Ali dinin karubarın dini de jit karın xobi Pariz'in medrese hemu melecitin bu Kurdi haber dedim. Evji testeki baş zede le nav Kurdin de Anatolia navin de çim xabın evtünne galemin çüye medrese le medreseye Türka galemin karubarın oli dizani le bir Türkiye dizani yani bu Kurdi belki ne dizani ez ya bejim na kurmanca gelek baş bu le mesela ve karubarın oli bir ne dikari bu Kurdi breve bera belki usati bir anın jibili veji hund zanın salin 1905 anda jikrim gelek sürgün kes sürgün bu Sovyet'ten vakta ku sürgün kirin ev hamu dinav Kurdin Anatolia'da bicih kirin Tatarın Kırım'ı dedit gelek gündem Kurdin Anatolia'yı bicih kirin mesela gündeme 20 malbat bicih kirine gelek gündemden en ciran ez bejim Tatar bicih kirin jibili veji yürükken Ali Toros yahanin salin 1905 anda gund ava kirin beri dinav gündem Kurdan'da tu gündekidin tu nebul bame Kışta mesela Polatlı ile Yunan Gazdan'ın çend gündün yürük ana vakırın. Bu bir şekilde tesir ekser evkakırın. Eğer kullu gündeki tene Kürtnebe Türk yancı yürük ev hebin mecbur hediye zaman dışı ser evki. Zamanı serdest. Bu Türkiye zamanı serdest. Ez dikarım van faktören, kala van faktören bıkım ku jibervi rejeya haberdana Kürdi dinav Kurdin Anatolia'yı da betir gemtire. Baş. Naha keke persek heye, naha asimilasyon heye, tünabun heye, berva merine çuyun heye, Kurden Anatolia asimilet bin, an tüne dibin. Asimilasyon per zedeye, eme zaroken ha çawa jê biparêzin gotiye Brêz Recep Dîldar, te çi difikirî? Slavjlı keke Recep şi, bejim, spas keke Recep Rastî ez peyva asimilasyonê ji bo neteweka Kurd rast nabinim. Asimilasyon peyveke ji Latinîtê similyo. Similyo yani taklit. Ji bandin û kopîkirine yani. Bêtir jî tedît ew têge di zanistên biyolojîk de biyolojî de hate bikaranîn. Pişta jî civaknasî de gotin. Ew jî çi ye? Ew kesên ku wek malbat yan wek şaxs çûne welatekê din, çûne nav ciwatekê din. Vakta ku hini ve civatı edibin, hini zamanı ve civatı edibin, yani entegrasyon, entegre edibin, jibo van asimilasyon tegotin. Yani asimilasyon ev kesi ku dıçın velat ekidin bicih edibin, hoca dışibinin ve civatı. Yani vakta ku biçi Almanya'yı hini Almanya'yı bibi, hini Rabunun müştandına van bibi, çanda van bibi, ulugur ve çanda tu tev bigeri, dibejim ku Amerika asimile uye, o tişeki başı. Ciber kutu ektiki tujdi bir yekş endamin vecivaki. Le çuma xabın em jibo Kurdistana Bakurji Kurdistanê em dibêjin asimilasyon ev tiştekî rast nîne jiber ku netewek nayê asimile kirin. Asimilasyon nabe. Kesek asimile dibe. Jiber ku xwe li gor civaka nû digu herîne, diguncîne. Le jibo Kurdên ku li welat dijîn, li Kurdistanê dijîn ew biya min jenosîde yani em dikarin bêjin ku tên Tirkirin eger ku li Sûriye û Iraqê be em bêjin Rojava û Başûr û Rijlat be yan din Fars kirin yan jî tên Arab kirin. Lêk ji bo Kurdên Anatolia em dikarin bêjin ku ji ber ku em li Tirkiye dijîn em ne li Kurdistanê ne û em wekî kemîneyekin, kemnetewekin belkî em dikarin ji bo Kurdên Anatolia'yı bêjin ku asimilasyon. Erê em asimile dibin. Em naçarin Tirkî hîn bibin. Ji ber ku em ne li welatê xwe ne? Em nav Tirkadan, em nav bajarên Tirkadan e wexta ku em diçin bajarê Tirkan e. Tenê gundê me hene. Lê li gund kes nemaye. Ji ber wê jî
li meriv de bahsa ve ekij bike tedit asimilasyon li rojavayê du awayî tê birêve dibin. Li gor hin ekolan dibêjin ku ev mêrek ji bo ku asîmile bibe dibe zimanê xwe yê berê ji bîr bike. Zarokên wî jî bira zimanê xwe xeber nede. Mesela hatta salên 1960 li Amerîkayê ew birêve birin. Ew polîtikaya asimilasyonê birêve birin. Hatta Kanada, Amerika, Avustralya Çin'i kabul nedikirin. Eğer Çin'i batana dugotina em naxwazin. Ji ber ku hûn asîmile nabin. Çima ji ber ku çandekî wê pir bihêz heye. Em nikarin asîmile bikin. Yani mebes çi ye? Em nikarin zimanê we bi we bidin ji bîr kirin. Ew ekoleke. Lê ekoleke din heye hin welatan. Mesela li niha li Almanya ji wê ekolê birêve dibe. Dibe ku ji bo ku mirov baş asîmile bibe hewce nake ku zimanê xwe ji bîr bike. Yani niha li Almanya'ya zanım gelek bajaran hükümet ew dike dersên Kurdî dide dibistana. Dibêje ku Türk bila Tirkiya xwe ji bîr nekin, Kurd bila Kurdiya xwe ji bîr nekin. Eger ku bi zimanê xwe resen jî bizanibin, zimanê xwe zikmakî jî bizanin, ew baştir entegre dibin nav civaka me de. Almanî jî xweş dikarin xeber bidin, çand û toreya me jî başî bibin. Du rêbaz hene. Lê dewleta Tirk ji bo Kurdên Anatoliye, ji bo Kurdên ku ji Bakurê welêt koçber bûne li Tirkiye bicih dibin, ji bo wan dîsa wekî ew polîtikaya salên 1960 tev digere, çi dibêje? Dibe em zimanê Kurdan bi Kurdan bidin ji bîr kirin. Bira zarok zimanê Kurdî nizanibin. Yani qesta min çi ew e, yani tu nizan li Bakurê welêt jî aynı tişt dikin. Ji ber wê jî ev rêje pir zêde ye. Belê hin ez dikarim bêjim ku sazî hatin ava kirin tedît yek ji wan jî dersên bijartene. 10 sal berê jî ew imkan hate dayîn û tedît hem televizyonên Kurdî jî nav TRT da vebû hem jî ji bîrî wê jî televizyonên taybetên Kurdî jî vebûn gelek ji wan hate girtin lê hinek ji wan didome û her wisa tizanî di zanîngehan da beşa kurdolojî vebûn û tedî gelek Kurdê me çûn li wê derê beşa kurdolojî çûn xwend pêş xistin. Velhasıl ev dibe ku rêjeya asimilasyonê rêjeya ji bîrkirina Tirkî kêm dike. Yani ew çend qelene ku em Kurdî diparêzin. Ew çend qeleyên dawînin ku em divan dera Kurdî diparêzin. Lê belê çi mixabin siyaseta serdest a Kurdan li hember van reforman bêdeng ma. Yani hatta ez zanim gotin neçin mesela zan çend hevalên min çûbûn li Artuxluyê beşa kurdolojî xwendin rexne li wan girtibûn. û ji bo evkê jî piştgiriyekî baş, kampanyayekî baş destpêkê de nehate dayîn. Yani li Bakurê welêt ez bêjim salên ewil heftê ew bû. Mesela bêjim milyonek zarokên Kurd mektebê de dixwînin. Lê belkî deha yek ji dehan wekî dersên bijartî qebûl nekiribû. Ew rêje her sal kêmtir bû. Bêjin siyaseta serdest a Kurdan jî qet bala xwe neda, giringî neda vê. Ji ber vê jî ev her pirçûk kêmtir bû. Wekî ku îsal lê kampanyayekî baş hate birêve birin. Em werin ser kampanyayê. Yani hîn dema me jê ye di keke Şakir Epözdemir mame ser te behsa nebûna medreseyên Kurdî li nav Kurdan Anatoliyê navîn kir. Keke Şakir noteka gelek heyecan nivîsandiye medreseyên Kurdistanê 1200 salin ku hênin berê 1000 salan medrese bajarî ne, şaristanî ne, îlmî ne, hemî zanînin hevdem li van têne xwendin. Piştra ew e 200 salin ku medreseyên Nexşebendiyan û medreseyên gundan hûr û gir hemî hücre ne. Hücre ew e ku yeko dersên hev didin. Ev medrese di şaxa zanistî da tene dew du kitabên rêze wan dike mele, alîm jî wan medresan dernayên lê ew jî daxil. Hemî medrese bi Kurdî perwerdeye didin. Sohbeta we gelekî li xweşa min hat şev baş. Em ji gelek spas dikin ji bo nota te ya giranbiha
مالا تا آفاقی شایر اجی سلاو آپ شاکر دکم تیم دستی وی و دستی ماش برهمکی تیم دستی ماش دکم و برهمکی بیش سر مدرسیان هیا و منجی خواندیه و زارم يعني نکش آگاهی من جویر جدی بخواجی سپوری کاری راستی سر مدرسیان جی کلک آگاهی برشافنه نهال ناف ما مستنال ناف ما ام چونی گند دمام کرمانج دند کن بریز مصطفی بادل جی نویسان دی پروبلم زمانی لگندا ته دنکرن به تیری میرو و ناکه جبو و انسان ما işte ترن سر ترکی خبر دادن ترکی دنگ دکن نه ام ترن گند ام براستی دخوازم کردی دنگ بکن کلمن سوک بکار دینن ام برخد دادن ما مفهوم بکن وکم بنا مصطفی گوتی د چرچوه که تنگ دا صحبت دمینه انسان پرانی انسان چقدر زمان دویمین ترکی دبن بازار زمان ترکیه صحبت اما تره سرویتور جبوه چه فکری؟ بله yani devji xalki ihtiyacı normal berde em jarna için gelek hevali min inku Kurdin Kurdevarın bu siyaseta Kurdda cikirtne jarna emten em sohbet dikin le pişti demek ki tujad neri ve diğerin ser Türkiye em vihan nakın yarasti evji jber çıktı jber ku dünyaya nujen modern em breya Türkiye em çüne nav ve dünyaya nujen keko em be Türkiye Dibistan dem Türkiye'in bu ne? Me rojname bir Türkiye xandiye, televizyon bir Türkiye hatne bu ne? Hamu ez bejim teygehin meyin zanisti Türkiye ketneser eşime. Raste vakta ku em diyafara haber dedim, pir behesani bir kurmancı haber dedim. Jiber ku em via alimine ev hatiye. Li aliye din ve jiyanek du din heye. Jiber ku tekili ekme bir dünyaya nujen reheye. Li ev tekili به کردی را نه به ترکی را هاتیه کردن وقتا که تو کلاسیکه که تو خوان جوانی خود کردی ها بو بردست بو نه تلویزیون به کردی ها بو نه وقتا که تو dünyayı را تکیلی تدانی با تو مجبور بی به ترکی دانیه yani جل deverindin jibe avaya gidin yani de parçayındın in Kurdistan yani jil Kurdistan'a bakuj aynı şey. Jiberveji çim xabın me ikame nekir. Siyaseta Kurdici devirde kalsma siyasetin serdest in Kurdici beter bir Türkiye haber dedim. Yani anhacı tu diçi carna ne tenini bağme tu diçi ba le bakuri varetçi tu cad neri ev karubarin Kurdevarici bir Türkiye brevet için. Ev nehoşiyek bu. Çi muhabin ev nehoşi hinci dınava medaye me ev nekiriye. Yani divem abul viya çareser bakın beguman eğer ku em nafxoda kurmancı haber nedin deng nekin Eme çava bikarbin bu vejinin yani vejinin Kurdi nav xalktajı. Eğer tu biçi balaxo bidi şu ev vakta ku em bejin gunda millet için serxoşi şu bir kurbancı haberdi. Vakta ku için daveta eku emreki jurtir. Le belki em bikasvancı sabı kurbancı haber nadım çim xabın. Le Vaktaki dve skala yok ki bakım ki Muzaffer Zede vakta men ne mayet edit kerem kana kerem radyo Yerivani he bu düzani tkhan skala veji bakım vaktaki ez mala diyaxobum le ba diyaxobum çubum babe hevalekim telefonumun ki ya goz tkazım ser radyo Yerivani bixebtim işte go ev kerem sayat çava eftikir bername peşkeş tıkırtı bir ate falan Mugola nay biramın mugo yani dve beri min çencer gudari kır bu zanım. Dve naber de metamen bist ku ez dibejim denge radyoya Erivani ama jiniş ke va dest bekir bu evde denge Erivani falan usa ve ki ev haberdan gut es bir acep mam mugo meti tu veşkul zani ve go bavmin hertum denge Erivani gudari dikir radyo Erivani gudari dikir. Beli radyo Erivani he bu belki evci roje saatek eptikir. Çava kulu Kurdistan'a bakur ev dahat gudari kırın. O Lubamej belki dahat gudari kırın. Ve ev tenaseri okuttu bir dünyaya nujenre tikiliyek daini ne mümkün ne bese. Ne mümkün. Mesela ma Bele çim xabın. Yani keke refekji nivisan de dveja Kurdana tu novin xa parastana evna de nav işte Romeo dana jbo ve persene yani rast
ام جی سپاس دکن ji bo grafîk yani kekê işte keke Mustafa gotiye ya kurmancîya me têrê nakiye li gunda têrê nake em terin ser Tirkî yani em bi kurmancîya xwe denkin kelimên em têrê nekir em kelimên Tirkî, Erebî, Farsî, İngilîzî di nav gotinên xwe da belav bikin sohbeta xwe ber pêş da bibin nabe yani ew jî mümkün e em çima nakin wê Divêm bikin kekî Muzaffer ez belkî 10 salî zêdetir min netkarî tekiliyekî bi malbat ra tune nebû ji ber ku ez qaçaq bûm sürgün bûm bi salan ez ji malbata xwe dûr bûm vêja piştî ku ez ji girtîgehê ji derketim ez hatim malê min got dayê tu çawayî başî diya min ecêb ma got ev çi ziman e got tu çi deng dikî got çi ziman deng dikî min fêm kir ku eger ku ez bekî ku niha xeber didim bi diya xwe re xeber bidim ez nikarim diya min jî min fêm nakî rast ji ber wê jî ez çax bûm min got temam min got atê tu çi dikî tu rinda tu xweş e û bi kurmanciya xwe cambegî û Kurdî Anatoliyê wekî min xeber da û ji wê şûnde jî min wisa dimişta ez tu car bi diya xwe re bi Tirkî deng nakim bêguman lê ne bi vî avayî deng dikim çawa ku dê û bav min xeber didan deng dikirin ez jî wekî wan deng dikim bi wan re metên xwe re bi apên xwe re ez wisa bi wî şiklî deng dikim eger ku niha ez bêjim çawayî başî millet qerfa xwe bi min bikin yani bêjin ew zimanek tune ji ber wê jî divê her kes diya xwe re bi bavê xwe re bi malbata xwe re aynı bi devoka xwe xeber bide ji ber ku bêguman wexta ku bernameyê ku sada yan jî wek berhemên din de wexta ku em Kurdî bikartînin bêguman divê em Kurdiyekî ku nîskî hev bikin ew hewldanê wisa bikin lê wexta ku meriv diçe nav civata xwe nav gundê xwe divê bêguman bi kurmanciya xwe xeber bide eger bi awayekî tu xeber bidî tu ji hev biyanî dibî û te ji xwe nabînin te biyanî dibînin û dest pê dikin êdî bi Tirkî xeber didin te re rast ew rast in mixabin ez warim ser ekê em warin yani çel heşt deqe me li paş xehîştin keke ez dixwazim tiştekê bipirsim yani kek Recep bûtibû em ê zaroka çawa biparîzin derdê me jî hemû ew e li Tirkiyê ji bo dersên bijarte tu çi difikirî Kurdên bi taybetî Kurdên Anatolî navîn gerek çi bikin Belê divê em tev Kurdên Bakur yan ji Kurdên Anatoliya navîn em sêrî lê bidin her ciyê ku zarokê me lê dixwînin em sêrî lê bidin em bêjin em daxwaz dikin ku zarokê me dersên bijarte Kurdî bibînin çi mixabin ew me pir paşguh kir me pir guhnedarî kir rastî niha divê em giringî bidin lê ez zanim li Diyarbekirê li Wanê li Mêrdînê mamosteyên Kurdî hene li vê derî xwarziyekî min xwast dersa Kurdî hilbijêre gotin ne mamoste ye ne ji xwe ne mümkün e tu divê qet nebe çend kes çend xwendekar divê daxwaz bikin ji ber wê jî yani li Anatolî navîn her ciyekê ku eger li mektebê bartin sêsît kes nexwaze tiştê wisa dibêjin em mamoste nikarin bînin eger ku li mektebekî sêsît zarok serî lê bide ji bo dersê Kurdî yani jî ev rêje baş nizanim ciyekî min wisa xwendibû jî dibe ku ez xelet çibim lê rêjeyek hejmarek dane dibêje mesela sed dusut yan jî sêsît kes zarok divê serî li ewkê bidin bixwazin ku dersên Kurdî bibînin çi kurmancî çi zazakî vê gavê mamoste tînin ji ber wê jî ev li vir zehmet e yek divê belkî li hin gunda yan ji hin ewka zehmet nîne lê li Polatlyê yan jî tu li Enqerê yan li Konyayê tu mektebek tuneye ku tu sêsît zarok peyda bikî ku dersên Kurdî bixwazin lê dibe ku li navçeyan yan ji li gundan meriv daxwaz bike belki bi vî şiklî dersên bijarte dikarin werin dayîn dersên bijarte çareserî nîne çareseriya dawîn nîne lê qet nebe rêjeya asîmilasyonê li bamek kêmtir dike qet nebe zarok dikarin Kurdî jî wekî meşrûyî bibînin û gramera wî hîn bibin hin çîroka hîn bibin ez dixwazim qala tiştekî bikim kekî Muzaffer eger ku me giringî bidaya eger ew milyonek xwendekarên me biçûna li zanî li mekteban dersên bijarteyên Kurdî bidîtane bawer bike niha 15-20 hezar mamosteyên Kurdî hebûn
15,000 mamosteyên Kurdî hebûn ji ber ku daxwaz heye û dewlet soz da heye û beşên kurdolojî hene çi mixabin ew beşên kurdolojî her sal 100-200 her yek ji wan mesela Artukluya zanim wextekî 200 kes cihan dibûn mezûn kirin piraniya wan bêkarin nikarin kar peyda bikin yek belkî 10-20,000 mamosteyên Kurdî dibûn ew ji bo zimanê zikmakî perwerdeyiya zimanê zikmakî amadekariyek dibû him jî belkî ew zarok ji ber ku diçûn wê dersî dibînin dest pê xwandina kitêbên Kurdî bikirana tenê ji ber wê dizanî niha 2-3 weşanxaneyên zarokan heye di Kurdî bi xatirê çi dizanîn ji ber ku ew zarokî diçin hewcedariya wan bi kitêbên çîrokan heye çîrokên Kurdî kitêbên Kurdî heye ji ber wê jî niha du weşanxane herîkê me zanim kitêb çap dikin kitêbên Kurdî ji bo zarokan çap dikin û hin ji wan jî piranî mesela ji bo wan zarokan e ew bi şiklî him vêjeya Kurdî edebiyata Kurdî geçtibû bi taybetî nav Kurdên Anatolyayê de jî wisa dibû lê belê mîna ku min got ev çareserînî ne ew ê tenê leza asimilasyonê kêmtir bike rêjeya wî kêmtir bike ew qas ez dixwazim çend çîdem Aqbîna û İzzet Zozanî ekirine li bu oto asimilasyon teng çiş nivîsandine yanî döndere mala da çîdem Aqbîna gotiye oto asimilasyon herî mezin di malê da tekirin ji ber ku fîlmen Tirkan temaşa dikin û di bandora fîlman da dimînin yani televizyon gelekî tesîra xwe di nav ciwatê de heye bi rastî mezin e em jî sosyal medya gerek hîn zêde bikar bînin em dikanin çizgî fîlma rêze fîlma çekin nizanim tiştê wisa zaroka ji oto asimilasyonê ji tunebûnê ji asimilasyonê xelas nake kêkê can berî her tiştî bêguman Kurd divê di nav xwe de Kurdî xeber bidin bi zarokên xwe re kurmancî xeber bidin li kî derê dibin bila bibin yani niha ew li Enqere bin li Stenbolê bin divê Kurd ne tenê nav civaka me da ez bêjim ne tenê nav Kurdên Anatolyayê yan ji Kurdistana Bakur li her kî derê be ji ber ku ew mafê te ye û ez dibêjim ji dê û bavê min tenê tiştek ji min re mîrat maye ew jî zimanê min e û divê ez wekî din ji min re tu tiştekî din mîrat nemaye ev ziman û ev çand e divê ez vî zimanî û vê çandê veguhezînim zarokên xwe çanda yani qet nebe ew mîrat da ku ji min re maye ez vîya bidomînim bihêlim divê yek bi vî şeklî bifikirin bêguman nexwe eger ku dewletek de tune be tu nikarî wan dagirî keko şano veger piştgiriya devletê nebe şano tena serê xwe naçek li Ewropayê na Fransayê wexta ku tu evekî sahne dikî devlet alîkariya te dike ji bo ku her bileta ku tu firûşî devlet pere de çima ji ber ku têra xwe nake devlet lê li vir dibîne yani dibêje ew qas pere tu şanogerî bidomîne ji ber ku şanogerî ji bo çanda min gelek mühim e dibêje televizyon karî tu jî zanî keko televizyon belê hin televizyonên Kurdan hene lê hinek jî televizyon karî dise pere ye eger ku tu xelekan çênekî fîlmên serekî çênekî ez bêjim çên baş çênekî nikare gudarî bike bêje ew pir teng e têra min nake ji ber wî çi mixabin ji ber bêdevbûnê bêtir ew tiştin û em liqayê wan tiştatê rastî wan tiştan tê lê bêguman tiştê ku em dibêjin ji rêjeya ew em çawa dikarin kêm bikin em dikarin qalawan bikin alo ez pirsek çêbû ez nizanim li cem we jî pirs çêbû ez internetê derketim bu an min ji wisa bû bar dikim belê cem te ji wisa bû hevalên rejiyê yani xwe dibû ama çêbû yani teknîk wisa em nikarin pir ji bikin keke can okey na em dikanin berdevam bikin teknîk yani pirsek derket Eger niha gotinek heye bêrîvan xizemzer gotiye li Anadolî navîn ji bo dersa hilbijareta xebatek çawa te meşandan an jî xebatek heye yani te yani tune yani heye çi mixabin
تو خباتك تونه نه من نبی استیه چندک بری از نظرم عالی جام بیلو کلوان درا نظرم نظرم لپولاتلی تو خباتك ساتونه لأنقرة خباتك ساتونه کو هبجی بی بیستا نظرم tamam tamaşava baş tamaşavanın me dinivsinin dibijin baş he vaşan guhtar dikin ali belki li cema çtek çebe be cemana normal be keke az yani koden harame mago oto asimilasyon zarok parastan az warım li ser eki tenge azdan berva euro kare وشانگری کار سر زمان کارکردن دناف جوات آمده چقدر قیمت خواهیه چقدر قیمت دادن از دخوازم بیو عالی دا تنگه وارم لگور تا وشانا کوارا بیر نبونه یا 25 سالان دناف کردن آناتولی ناوین دا عالی زمان دا چه به دست خست جالی چه دا بسر کد یعنی بسر کد تو چه دو فکری چه فیدا خج کردن آناتولی را به تایبتی چه بو تو سروه چه فکری؟ وقتا کو hani beriya bir nebun az karım bejim beli Kurdin Anatolia'yı kimse hevdut zanin le xone digandın hev. Tedit ev kalan sesit kundadıkın develeki fre Kırşehir'e, Ankara'ya, Konya'ya u deverin dincem di karım bejin Aksaray, Çankırı, Çorum, Yozgat'da li beriya bir nebuni tınavvan da toreki tekiliye tün nebu. Beriya her tişti bir nebun yani Gek u nişanda çen gund hene, kijan gund kurdun, likideri hene, biçi devu ki haber dedim, kijan aşireti. Bir şekli katneve, dınav revşenbiriyim kurdun Anatolia'ydı, toreki embejin tekiliye dani. U bir şekli ku Meçtan haydar bu. Ne olsa? Beyinet zani kaemmiş kem hatın Van Salin David Türkiye kumancı yani Nujen bu işi evoka mezun reştabı bu nivskarên bir nebûnê ji büyük şekli ne bêjim bir nebûnê de nivîsandin û her saat karim bêjim û te dît de bir nebûne çêbû ji bêkin ku qas ku ez zanim li Bakur ji birî Nûbiharê tu kovarekî din tuneye ku 25 salî be 25 sal demek ki gelek dirêje û tesirekî gelek baş erenî li ser Kurdên Anatolia'yê kir lê li ser rewşenbirên Kurdên Anatolia'yê kir arşîvek ava kir gelek berevkarî hatin kirin ku ez zanim eger ew nehat bana kirin niha belkî ev ji holê radibûn gelek kilamên me û sahibûn çîrokên me hebûn ew hatin berev kirin ji mirinê ji xilasbûnê hatin xilas lê em bêjin ku tîra wê li ser ziman rêjeya denkirina zimanê Kurdî be nexêr ew qadekî dine ew mektebe weşangeriyekî dijîtal e tiştên dinin lê kovara bir nebûn ji wî alî ve bi dîtina min rola xwe lîst ji bo yani taybetî ji bo arşîvkirinê ji bo rewşenbîr jê fêde bibînin ew rola xwe lîst spas kekê keke na teng ekene yani peyam tên birêz Murad Ciwan nivîsandê divê wazîfa me ew e weka ku dewlet bixe ê qet maf nede divê em bixe ji bo Kurdî kar bikin weka ku em qet tiştekî nikarin bikin divê em bi vî mafî ji dewletê bixwazin erê em me ji behsa we kir yani gerek malbat serîliyê bidin em jê bixwazin
devlet jî bidin ne dew jî tiştekî dine Subhî Birêz Subhî Özgen tiştek nivîsandibû Silaf mamosteyên heja programekî xweş spas em di çalakiyan da dibînin piraniya raya giştî hayê ji mafê dersa bijarta jî tune tê ji bo mafên zimanê Kurdî û nasandina dersa bijarta hûn ji keremkin em ê sibe dîsa li qada bin hem ji li ber Galatasaray Lîsesî yani ew sibê ekeye li ber lîsa Galatasarayê İstanbulê İstanbulê ji bo dersên bijarte kampanyayek birêve dibe. Kampanya heye em ji li vê derke bang dikin her beşdarî vê kampanyayê bidin piştkirî bidin em tiştekî bi dest xexin tekê yani gelek temaşawan hene de alî internetê da pirsekê biçûk çêbû ez naxwazim temaşamanên me ma cila em derên herî ez wê jî naxwazim ez dixwazim çend pirsa ji temaşawanan bigirim lê ere yani İzzet Doğan Zozanî gotiye em pir tişta dixwazin bi henek dibêje ere em zimaneke dixwazin ew jî pir tişta ew jî dunyayeke rast e mamoste heya niha gel giştî çi aştî ji bo zimanê Kurdî zikmakî rola ve giştî çi aştî di nava ciwata Kurdî yani ev komentareke bawer dikim rast e çi mixabin ez dixwazim tiştek bêjim kekî Muzaffer çi mixabin keremke erê ez vêya bêjim em bi qasî Tirkan netewperwer nînin yani ji bi qasî netewperwerî nav Kurdan e qelse çima ez dibînim çi mixabin gelek Kurdê me Kurdên Anatolyayê çûne Almanyayê Belçikayê Fransayê bicih bûmine li vê derecî dewsa Kurdî dîsa Tirkî deng dikin ne tenê Kurdên Anatolyayê navîn her wisa Kurdên Bakurî welê jî ez dibînim bi piştî ew nexweşiyeke ew qelsiyekê ez bêjim dedît parçeyên dem Bakur Başûr Rojhilat û Rojavayî jî gelek rexne li Kurdên Bakur jî dikin dibêjin navxwe de tim Tirkî xeber didin ew tiştekî acêb e ez vê rojê Tirkiyek min dît li Brîtanyayê mezin bûye li wir hatiye dinyayê lê Tirkiyek wisa xeber dida ku wekî Tirkîn li vê derê gelek Tirkên ku ji wir çûne li Almanyayê bicih bûne ez tên vê derê havînan ez dibînim Tirkiyek wisa xweş xeber didin lê Kurdê me çûne Almanyayê niha li Tirkiyê nînin li welatekî dinin bi zimanê Almanî li vê derê her tişt birêve dibe madem wiha ye Kurdî xeber bidin û niha li gelek mektebên Almanyayê dikarin dersên Kurdî jî bistînin ew maf jî heye niha çi mixabin evek wisa tune li ba me Kurdên Bakur û Kurdên Anatolyayê navîn bi giştî ez dikarim bêjim em hinek heyranê Tirkî bûne keko em heyranê Tirkî bûne û her tiştê xwe bi Tirkî birêve dibin divê ew em êdî dev ji wê berdin zarê xwe re êdî bi zarokên xwe re kurmancî xeber bidin ew zimanê ku wek ji me re mîrat maye em ji wan re mîrat dêlin divê wezifeya me be yani rol model kesê li ber ciwatê ji wan re wek mînak tê qebûl kirin ew keseyatan kek Mustafa jî tiştek nivîsandiye Mustafa Badilli yani ew kesên rol model kesên ciwat wana li pêşxe dibîne ya jî wana rewşendê bidîr zana dibîne û ew Kurdî xeber nedan Kurdî deng nekin ciwat ji wan dûr dikeve û çi alîkî din yani rewşenbêr jî divî alî da yani paşta nemana yani em çir bikin yani em li ber xe didin em kuwara derdixin em rojnama derdixin em şev bi rû Kurdî xeber didin em li ser sosyal medya kar tînin rojek te ye hevalekî me yî Kurdî baş dizane diçe alîkî din ya jî dest dîsa bi zimanê Tirkî dike diqete ji kultur û ziman du zimanî dibe sê zimanî dibe em li ber xe didin ama car car em bi ser jî nakevin ji bo tu çi dibêjî
بگمان که کو یعنی او هولدان آمه belki تیره ناکه لیز جبو و دکارم بیجم پر نحقی لرفشن بیرن کردیم با کرد نکم رخنه لسیاستا کردی دگرم جبر کو جبو کردی تشتک ناکن kim tiştikin yani li ezanım bixêra hin em bêjin rewşenbîran derî salên notî şundetir hezaran kitêb hatin nivîsandin kitêbên Kurdî eger ku tu wekî statîstîk bidî berhev kurmancî ew hatin berhevkirin hin şanogeriya Kurdî dikin gelek kes şano nivîsandin ez bi xwe wergerim ez wiya bêjim rêjeya bikaranîna Kurdî di gerek cîhan da zêde hêkê ku Facebook şeydi bir zamanı kurmancı hizmeti de, Viber jidi de, Google Translate evkti de, gelek şirketinden belki onun nizanın, hatta Türkiye'nin şirket şehane bir Kurdi hizmet dedin. Ez naha bejim gelek acayip biminin yani hem şirketin telekomünikasyonu carna bir Kurdi bir kartinin. Çıma ev tekoşina salen daviye. Eğer ku devlet rabu televizyon ava kırdı TRT'de kanalek ve ev jber tekoşna revşenbirên Kurdana tekoşna Kurdana encamên tekoşna meye li divêm divir da nesekinin em bêtir bibin serî em bêtir ew bikin niha mahkemeyan de belê eger ku Kurdî tu ew bikî devlet naçar dimîne werger bibîne ez carna ji bo mahkemeyan jî ez bêjim ji min daxwastin dibêjin işte belgeyek heye tutkari wergerini yani şirketin reje pırpır zede ji Facebook'ê Google'ê bigre gelek şirketin mezin en dünyayı hawl didin Kurdî bixin nav ez bêjim zimanê ku ew derfet ew dikin bigman û me evekî standart çi ava kiriye yani êdî Kurdên ku 30 sal berê ez tê bira min 30 sal berê wexta ku ez çûm zanîngehê Kurdekî ji Colemergî û Kurdekî Girîdaxê û Kurdekî Rihayê ji hev fêm nedikir û ez ji Kurdekî Enqerê min ji wan fêm nedikir rastî lêbelê niha wisa bûye erê em ji hev baştir fêm dikin vokabuleriya me ferengoka me firehtir bûye ne ku teng bûye û romanên gelek baş gelek serkeftî tê nivîsandin rastî dibêjim berê belkî 10-15 sal berê yek du nivîskarên me yên serkeftî hebûn ku em bêjin lê niha ne wisa ye na hayran fiction jî dikarî roman bixwînî dîrokî jî dikarî romanan bixwînî niha gelek awayî romanên xweş hene kitêbên din ser em bêjin dîrokî heye gelek awayî û film jî hene yani li bigman ew encamên tekoşîname ye divê em neheqî li nekin baş e lê divê em wekî yani dikarim bêjim rewşenbîrên Kurdên Bakur divê hinekî din organize bibin belki medyaya civakî jî baştir bikarbînin û bi taybetî jî ji bo ez vê bêjim zimanê zikmakî heta ku bibe yani perwedeyiya bi zimanê zikmakî were nê danîn halê me xirab e ez vê bêjim lê wek Tirkî dibêjin yekê ku yetmez ama evet digotin ya ji bo dersên Kurdî bijarte divê em ya bêjin têrê nake lê berê em viya bikarbînin reforma hatta ku em mafin perwerdeyiya bi zimanê zikmakî bi dest bixin ji bo ku rê li ber asîmîlasyonê bikin ew pir muhîm e ji bo me gelek spas mamoste te îro bi dilekî germ hatî cem me te agahdariyen gelek hêja dan me gelek mesaj tên ji me ra mesaj bi taybetî mesajî tên ser WhatsAppê ser Messengerê ez mala ta ava tu îro hatî bûyî mîvana me tem neşkenandinî cemewer dibêjin gotinên te dawiyê çin em îdin bernamexe xelas bikinî gelek spas ji bo vê bernameyê bi rastî ez ji gelek kêfxweş bûm û çi dibêjin em hinek bi pirspêkên xwe rastî xwazî mirov dixwaze ku bêtir tiştên baş bike bêgman em xemxûrê zimanê Kurdî ne û xemxûrê zimanê Kurdî gelek tişt dikin hewl didin lê berê tena serê xwe çi mixabin ne bese divê siyaseta Kurdî jî ji bo vê bixebite bêtir giringî bide Kurdî eger Kurdî ji bolê rabe nizanim belki herkes bêje wekî İrlandî bin em ê heyîna xwe biparêzin İrlandî Katolik bûn
بریتانی پروتستانی بون جیتی اولی دبه کو وکی هینا خو پاراست وانا لگر کو زمان مج بچه هم جی مسلمان نه جی مسلمان بکو ام ببن ترک شو ترک دبن اللي باشور عرب دبن الروجلات ام فارس دبن ولوی درجه ام دبن ترک اگر کو ام ریل بروی نگرن و هم وکی بی دولتی بی کو امش دولتی تشک خوازم نافخوده و یا بکن و هر سبی گمان مافین زمان زکماکی و مافی بکاراننا کودیل هر دری ام یا داخواز بکن او داخوازی که مشروعه ام دکارن وی داخوازی ببین هر دری و کس نکاره وی داخوازی وک داخوازی تروریستی نشان بده وکی نیاسایی نشان بده او یاسای او داخوازی که گلک اوه تو وی ام وی داخوازی هر جی او مافی مجبر کو سپاس جبو گداران جی براستی یک من نکاری از پرسینوان گداری بخوینم و برسوی بدم اگر کم شکل ساج نکر لمن بو بورم لبرا ماراوان آوا سپاس جبوی برنامه امجی از بناو چارپل مدیا سپاس دکم تواتی برنامه ما بناو تماشاوان جی سپاس دکم مالا تاغور بجی تماشاوان عزیز امیر و دیسا هاتن داویو برنامه خواه ببینین دخواشی دا حتانی برنامه کادن بخاطره و شب باش